دکتر بکیر تانک doğru haber. Emi berxwe bidin yan teslim bibin. Di destekî wan de tok, di destê din de şûr. Hewl û gîretê didin ku xelkê dinyayê bi zorê teslîmê sîstem û nîzamê xwe yên li ser xwîn û zulmê hatiye avakirin bikin. Ji xwe re ehd kirinin ku her ferd, komele, cemaet, partî û dewletan têxin bin emrê xwe. Bi kurtasî wiha dibêjin. Ger hûn nehêlin em toqê têxin histiyê we, hûn ê ji stiyê xwe bibin. Bi rastî van zaliman kî kiriye bin hukmê xwe jî dîsa ew di nava ewlehî û emniyetê de nebûnin. Lewra kengê bixwazin dikarin wan bikujin. Ji xwe tarîx û dîroka wan ji van wehşetan pêk tê. Di van polîtîkeyên xwe de heta niha bi ser ketine. Dibe ku bêgotin kesên li hemberê wan Müslümanin. Lê di warê meğlûbkirinê de Müslüman bi ser ketin. Lewra ji bîr û baweriya xwe dûr ketin. Îroj dewleta wan hebe yan nebe. 2 milyar Müslüman jî berxwe didin. Yan rasterast, yan jî nerast dibin îşgal û tesîra wan de ne. û heta îro desthilatdariya xwe hêjî bi taxûzî didomînin. Di devê wan de jî peyvên mîna heq, edalet, wekhevî, demokrasî, aşîtî, refaha civakî û biratiya cîhanî nakevin. Kêm zêde teama wan peyvan bi gelê xwe dane team kirin. Ji ber vê yekê meriv dikare wisa bibêjin ku van kesan bi wan bawer kiriye. Tam her tiştê xwe kiribûn rê û her kesî bi wan bawer kiribûn, di ciyê ku texmîn nedikirin û digotin zeîfin darbe girtin. Belê, navî wî cihî Xezeya ku heftê sal hatiye îşgal kirin û dorpêç kirine. Hemî bi îşgala İsraîlê re bûn yek. Hemû îmkanên xwe dan xizmetê wan pêşkeşê wan kirin. Ji wê rojê û vir ve Xeze ji hewayê, behrê û bejahiyê ve dibin êrîşan de ye. Agir li ser xelkê Xezeyê dibarînin. Peyam û mesajên cîhanê ên ji bo Xezeyê bi heman rengîn e. Ger hûn ji sînorê me yên ku ji we re xêzkirine derbikevin, tiştê ku me dane we jî em ê ji we bistînin. Ji ber vê yekê tiştên ku li Serokwezîrê Slovakya û Serokkomarê Îranê kirine du mînak û mîsalin. Ji xwe neteweyên yekbûyî di nava lepê wan de ne. Aniha jî dîwana edaleta navneteweyî tehdît dikin. Lê berdêla wê çi dibe bila bibe? Welew ku surgûn, îşkence û mirin be jî. Dîsa jî hin kes wan diparêz û berxwe didin. Her çi xas li alema İslamê hêjî bayê mirinê tê û didome jî li Ewropa û Amerîkayê kesên xwedî wijdan û birûmet li ser piyane û Xezeyê diparêzin. Li her kesên ku rastiyê dibêjin re hema mora antisemitîzmê yanî mora dijminantiya bi Yahudiyan li wan dixin. Di her millet û baweriyê de însan êdî wiha dibêjin. Eger semitîzm îşgale, eger semitîzm kuştina zarokan e, eger semitîzm kuştina pîrekan e, belê em antisemitîzmin, dijminê Yahudiyan e. Di encamê de ev yek di navbera izzet û zillet, qencî û xerabî, azadî û koletî û zulm û edaletê de tercîhek e. Em helbet teslîm nabin û berxwe didin. Berdêla vê yekê çi dibe bila bibe? Em tercihê xwe ji aliyê izzet, qencî, azadî û edaletê de îstîmal dikin. Silav li Xezeyê û li kesên ku li seranserê cîhanê berxwe didin bibe.